Helbestvan, hunermend, nivîskar tu caran ji nav gelê xwe bar nakin, herdem di nav ramanên wan de dijîn, ji ber ku ew in yên ku kultura gelê xwe diparêzin û êş û azarên gelê xwe derdibirînin. Gelê Kurd jî bi hezaran helbestvan û hunermendên xwedan hestên nazik li xwe digire. Ji wan helbestvanan Arif Xelîl Şêxo ku bi navê Bavê Gulê nas kiriye. Welatê me şêrîn e ciwan û naz û rindî, Şax û baxê we rengîn e tu bi şar û bi gundî, Keça çeleng û nû digînî bi husn û cemal û edeb, Ne wek te xaş û Helbestvan û nivîskarê Kurd Arif Xelîl Şêxo ji bajarê Rewşenbîr û Ronakbîran e, bajarê Efrînê, ku li gundê Kosa yê Meydana yê navçeya Raco li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê di çardehê meha çaran sala 1956 an de ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê Meydana xwendiye û ya navendî li dibistana Hîmo li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê xwend. Min bi çava dî Cizîre bû tac û merkezê textê te, Ava Fêrît ava Cezlê diherikê ji erdê te, Tirk û. Behremendiya nivîsandinê li cem bavê Gulê di temenekî pir piçûk de diyar bû ku ew bi xwe jî hezkerê xwendinê û zanyarî û zanînê bû ku hevjîna wî Fatma Miho di lêdwaneke taybet de ji bo Radyoya Rêbaz got ku bavê Gulê gelekî helbestên Cegerxwîn dixwend. Her dem helbestên Cegerxwîn û Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanê ezber dikir. Her wiha guh bi pirtûkên olê jî dida. Berhemên bavê Gulê li cem keça wî li gundê Naza yê navçeya Şera bû. Lê ji ber ku gundê Naza di çarçoveya şerê Efrînê de wekû hemû gundan rastî dizî û talanê ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve hat û berhemên Arif Şêxo hatin dizîn û kar û xebata û keda salan di rojekê de ji aliyê Feyleq Şam ve hatin hundakirin û reşkirin. Li gorî şopandina Rêbaz News ku bavê Gulê hejmarek dîwanên wî yên çapkirî hene, ya yekem di bin navnîşana pend û şîretên kurdî ku tê de 1200 pend hene û tê de gotinên kurdî yên kevn kom kiriye. Di salên di navbera 1984 an û 1994 an de nivîsandiye û di sala 2002 an de hate çapkirin. Dîwana duwem di bin navnîşana Hewar û Hêvî ye, her wiha dîwana Çiya ku ew dîwan derdora hezar pelikî ye û gelek helbestên netewî, niştîmanî, civakî û olî nivîsandiye û nivîsgeha wî ya taybet derdora 1500 pirtûk û dîwanên kurdî û erebî tê de hebûn. Bavê Gulê bi van gotinan navdar e, Eger te rexne li min kir tu min dilgiran nakî. Ez amade me guhdariya te bikim ta dawiyê ji ber ku ez bi rexneyan mezin dibim ne bi pesen. Bavê Gulê bi van gotinên xwe yên te jî wate karîbû xwe bixe di nav dilê gelê xwe de. Her wiha hevjîna bavê Gulê Fatma Miho ji bo Radyoya Rêbaz behsa hevjînê xwe kir û got ku bavê Gulê di deh saliya dawiyê de ji jiyana wî êdî bêhtir guh bi pirtûkên olî dida. Bavê Gulê piştî ku rastî nexweşiyekê hat di heftê meha Nîsanê sala 2012 an koça xwe ya dawî kir û li gundê Kosa bi xakê hate spartin ku hemû hezkiriyên wî hazir bûn bi barkirina wî dilê hemû hezkiriyên xwe giran kir ku hejmarek ji wêjevan û rewşenbîran gotin li ser bavê Gulê pêşkêş kirin. Her wiha Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê jî gotin li ser bavê Gulê pêşkêş kir. Mîdye Dorsin. Dil û xemla van putîka ne gerek e ji te ra, Husn û cemala Xwedê de tişt tune ye di sera, Çav û baniyê te bilind in berf dikeve di sera, Jê hez dikim ji dil û can ser.